1. Etnîsîte û tevgerên neteweya demokratîk. Di serê tevgerên çandî yên dewleta netewe tepisandî û tam nikarîbûye bihelîne milliyetgiriya mîkro ya diyardeyên etnîk tê. Ji milliyetgiriya dewleta netewe cuda ye. Naveroka wê ya demokratîk bêhtir xwedîgiran ye. Ji lêgerîna dewleteke nû zêdetir, armanca wan a herî girîng ew e li dora çanda xwe bin pêkhatineke siyasiya demokratîk. Ji xweseriya herêmî yan jî xwecihî cuda ye. Bi sînorê mekan ve girêdayî nîne. Ango ji sînoran wêdetir be jî yekîtî û piştgiriya yên hebûna heman çandê parve dikin îfade dike. Li dijî etnîsîteya serdest parastina hebûna xwe ji armancên wan ên girîng in. Ji aliyê sosyolojîk ve têra xwe rast û manedar e ku mirov bêje tevgera neteweya demokratîk ji tevgera etnîsîteyên cuda yên bindest re bi gotineke din ji tevgera wan gelan re ku di bin zordestiyê de ne. Gelekî zor û zehmet e weke etnîsîteya bi tenê ya bindest li ser piya mayîn û hebûna xwe dewam kirin. Tevgera yên ziman û zaravayên çandên bi heman rengî, heman sînorên siyasî û cografî parve dikin, ji ber çend sedeman divê weke tevgera neteweya demokratîk were wesifandin. Ya pêşî ji hedefa gera li dewleteke cuda zêdetir li rêveberî û pêkhatineke siyasî ya demokratîk digerin. Li bin banê heman dewletê pêkhatineke siyasî ya demokratîk, şêweyekî hebûnê yê siyasî ye ku di dîrokê de gelek caran em dibînin. Dîrok hema hema bi giranî bi pêkhatinên siyasî yên hebûnên çandên cuda tijî ye. Di nava sînorên her dewlet an jî împaratoriyê de bi qasî ku were xwesim bi şêweyê pêkhatinên siyasî jiyan şêweyekî normal ê rêveberiyê ye. Ya anormal ew e, tinehesibandina van pêkhatinên siyasî ye yan jî tepisandina wan e. Asîmîlasyon jî pir zêde ji wan rêbazan nebû serî lê bê dayîn. Împaratoriyên Roma, Bîzans, Osmanî, Pers, Sasanî, Ereb, Ebbasî bi sedan yekên cuda yên siyasî û îdarî sedema hebûna xwe hesibandine. Bi tenê şert ew e rewabûna împarator an jî siltan nas bikin. Ya esas ew bû ziman, dîn, folklor û rêveberiyên xwe biparêzin û bijîn. Lê cinawirê dewleta netewe ango Levîathan ev nîzam ji holê rakir. Li ser vî bingehî jî çû faşîzmê. Encam gelek qirkirinên fizîkî û çandî bûn. Mafê netewebûnê yê etnîsîte yan jî gelan bi tenê weke dewleta netewe şîrove kirin bi xwe berevacîkirin û felaketeke mezin hem a lîberalîzm hem a sosyalîzma pêk hatîbû. Ev rewş encamê miliyetgiriya faşîst û totalîteryanîzmê ye. Rêya rast ew e, divê mirov netewebûna normal mehkûmî nava sînoran neke, li ser bingehê çandî û hîmên rêveberiya demokratîk ava bike û ev ji bo xwezeya mirovî û civakî ya herî di cîh de ye. Rastiyên dîrokî jî zêdetir vê rê eşkere dikin. Hêrsa danaheva sermayê bi lez a sermaya yekdestdar a li pey kara herî zêde diçe, di girtina vê rê de hêmana herî girîng e. Rêya ne normal dewleta netewe ye, lê bû rêya normal a netewebûnê, rêya netewebûna demokratîk a normal jî weke nenormal heta weke rêyeke tinehesibandî dan fêhmkirin. Berevacîkirina mezin jî ev bû. Piştî ku ji gelek aliyan ve çaresernekirina dewleta netewe derket holê, rêya normal ango netewebûnên demokratîk dest pê kir gelekî pêk hatin. Li tevahiya Ewropayê ya ku piştî Şerê Cîhanê ya Duyemîn pêk hat ew bû, Ewropa ji dewletdariyên neteweyî vediguherî neteweya demokratîk. Ji xwe Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê her tim karîbû weke neteweyên neteweyên demokratîk bimîne. Tevî berevajîkirina gelek dewletdariyên neteweyî yên yekdestdariyê, Yekîtiya Komarên Sovyeta Sosyalîst dewletdariya neteweyî û netewetiya demokratîk di zik hev de pêk anî. Li Hindistanê jî meylên neteweyî yên demokratîk bihêz in. Li Efrîka û Başûrê Emerîkayê meylên neteweyî yên demokratîk her tim giraniya xwe hebûn. Kêm hejmareke dewletdariyên neteweyî yên hişk di serî de Rojhilata Navîn li hin mekanan bi sînor man. Ev dewletdariyên neteweyî jî bi lez di pêvajoya jihevdeketinê de ne. Ya duduyan, wexta netewebûna desthilatdar û dewletdar esas neyê girtin, hingê ya hin saziyên ji serdema navîn mane yên weke axatî, şêxtî, terîqet û serektiya eşîrê bi piranî rêveberên taşeron ên hevkar ên xwe dispêrin berjewendiyên malbatê wê esas bêne girtin û wê bi modernkirina wan dewam bike yan jî wê rêveberiyên demokratîk bêne pêşdebirin. Rêya yekemîn rewşa modern a hevkartiya klasîk e ku dîrokê jî ji vê şêwazî re gelekî şahidî kiriye. Rêya duyemîn jî rêya esas hedefa modernîteya demokratîk bû. Rêveberiya berxwedanê ya li dijî dewleta netewe û hevkarên wê bi tenê dikare demokratîk be. Ev jî rêya wekhevî û azadîxwaz a herî têkûz e ku diçe netewebûna demokratîk. Ya sisiyan, karektera piranî ya çand, ziman û zaravayan netewebûna demokratîk ferz dikir. Li gorî cewherê wê nebû, mîna dewleta netewe tehekuma çand, ziman û zaravayên etnîsîteya serdest esas bigire. Alternatîfa bi tenê ew netewebûn e ku ji pir ziman, çand û siyasetê pêk tê. Ev jî eşkere ye ku maneya netewebûna demokratîk e. Heta rê lê vekiribû ku ji çend neteweyên demokratîk neteweyeke demokratîk pêk bînin. Li Spanyayê, li Hindistanê, li Komara Afrîka Başûr a gelek kes naecibînin, heta li Endonezya û gelek welatên Afrîkayê ya pêk tê, bûyerên bi heman rengî ne. Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê û Yekîtiya Ewropayê jî bi awayekî mirov dikare weke neteweyên neteweyên demokratîk terîf bike. Federasyona Rûsyayê jî mînakeke din a girîng e a bi heman rengî ye. Ya çaran, ji ber ku cudatiyên ekonomîk, civakî, siyasî, zihnî, ziman, dîn û çandî zêdetir dixwazin werin parastin, wê yekser were fêmkirin ku ev yek bi neteweya demokratîk dibe. Her cudatî weke cihêtiyê were fêmkirin wê ev yek zirarê bide hemûyî. Lê ya rastî, ji bo hemûyî ya îdeal di nava yekîtiyê de cudatî ye. Ji bo vê jî netewebûna demokratîk şêweyê herî di cih de ye. Bi serê xwe bi tenê jî ev potansiyela çareseriyê jî hêza çareseriyê ya mezin a tevgera netewebûna demokratîk û avabûna wê alternatîf li dijî dewleta netewe têra xwe rave dike. Dewleta netewe ya di warê çareseriyê de asê bûye, ji aliyekî ve tevgerên sermayeyê yên global ji jor ve, ji aliyê din ve jî tevgerên xweser ên bajar, xwecihî û herêmî tevî tevgerên dînî û neteweya demokratîk ji binî ve wê tengav bikin û ev jî dihêle ji vê kaosê sîstemê nû yên namzed derkevin. Gelek delîl û nîşaneyên vê ji niha ve derketine holê. Lîberalîzm ji aliyekî ve hewl dide ji dewleta neteweya klasîk bibihure û ji nû ve ava bike, ji aliyê din ve jî bi girîngî û nazenînî hewl dide vê çalakiya xwe bi maskeya pêşdebirina demokrasiyê nîşan bide. Dewletdarên netewe yên hişk jî di nava paşverûtî û muhefazakariyekê de diperpitin, xweziyê bi ya muhefazakarên berê tînin. Hêzên behsa wan tê kirin, bi awayekî ketine pozîsyonekê bi rola muhefazakarên rastî radibin. Dîndar jî li ummeta ji rêûresmê digerin. Îhtimaleke xurt e ku modernîzmê di bin navê dîn de pêk bînin û li ser bingehê dîn dewleteke netewe ava bikin. Îran di vî warî de mînakeke hêja ye ku mirov jê hîn bibe. Alternatîfa netewebûna demokratîk di roja me ya îro de ji bo pirsgirêkên tevlîhev ên îdeolojîk û avabûnê bi potansiyela xurt a çareseriyê ji bo paşerojê xwedî gotine. Nexasim qonaxên Yekîtiya Ewropayê ji wan bihuriye balkêş in. Gelekî girîng e ku modernîteya demokratîk hem ji aliyê îdeolojîk ve hem jî ji aliyê avabûnê ve weke yek ji şaxên bingehîn ên alternatîfa netewebûna demokratîk bigire dest. Ev nêzîkatî hem alîkariyê dide şaristaniyê hem jî şansê rizgariyê dide. Xebatên ji nû ve avakirinê yên modernîteya demokratîk wê netewebûna demokratîk pêk bîne. Di çareserkirina pirsgirêkên bingehîn ên civakî û hawîrdorî de ew proje ne ku herî zêde hêviyê didin.